حياسي به مثلا كتاب دخان از هیچ رانت کتمش بو يعني 40,000 بلكي درباس بو به ji çavên xwe pênc caran ameliyat bû carekê qet nedîdît jî sedema vê ji ber xandina bi 10,000 pirtûkan e. Bi gotina wî ji zêdeyî 40,000 kitêb xandine. هندك جي مثلا صحيفك درباس نبي او كتاب معنا Hezkirina xandinê ya İsmet Bozdemirê 62 saliyê Mêrdînê gihiştiye astek wisa bilind ku mala xwe ya ku ji sê jûreyan pêk tê bi temamî kitêban tijî kiriye û hemû jî ji aliyê wî ve hatine xandin. جاركتور بويا دكان بي اولو او خودك دبي يا خوجه سيداي دلا ما تركي ده تركي جان انستي غربلي تركي كان حبا ودبين والله الاخر من البر حيوانه من مدوه مهور ريفي باقش كرني استغفر الله رجادكم فلان فلان يجي اكمت بارقه تبي والله بي يا يكو منزونيه وشفانه هذا قرباني شدكه Bozdemir dibêje wî dema gencîtiya xwe rojê sê an çar kitêb dixandin lê piştî ameliyata çavên xwe niha rojê bi qasî 400 rûpel dixîne. Ji ber egera korbûna çavan bawê wî bi hezaran pirtûkên wî jî şewitandine. Babam pür üzülmüştü bu. Mesela kitabımı çekimi şevutandı bu. Hatta cam жерdi beje dibe kurum matte hatta defteri vilav ki şevutandırım matte çiş çeki vidi çil xwaz dibe keçem ze vanaji bir şevutinim van çekana lxwadiki ulo dibe belki ban çeka awji xalas bibe. Li gor wî wek derçûyê dibistana seretayî ew yekem kes e ku ji zêdeyî 60,000 kitêb berhev kirine û nîvî wê pirtir jî xandine. Em çagat biçûn navraz û dihatin eger heywan ker heşa mesela bal ser hebana ben bi ewa wî girê dida û mitavê nava xwe ji bona çaqa ez nigê mil tişkî bikeve ez serê mil erdê neke serê mil ewa ser pişta kerê bikeve. Ez çaqa hatim birkaçtan gün nerî kitap xelas bû. Ez roja kitabê nexwînim tuneyê. Bozdemir ê wek nêçîrê pirtûkan jî tê binavkirin û bi pêsîka de erdhêja li Hatayê de dibin kavilan de hate rizgarkirin de jî hem dixwîne hem jî dide xandin. Wî heta niha 30,000 pirtûk jî şandine dibistanên gundan û zindanan. Li ber serê me berzem birîşam kitabek tune bez ranakevim. Xewa min nayê. Ji pêncî welatan tê de akademîsyen, xandekar, qasid gelek kes hatine serdana wî da ku ji îlma wî îstîfade bikin. Yani rojê 400-500 sayfe dixwînim kitap. Ercan Kurdistan 24 İstanbul. Bê kitap nabe. Yani neş meriş kitabê netirse bê kitap diye bitirse.